Li bajarê Qamişlo jî Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye helkefta 64emîn salvegera damezrandina xwe vejand. Duh Duşemê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye amadebûan an bi amadebûna Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê û kadir û endam û alîgirên xwe û kesayetên siyasî, civakî, rewşenbîr, jin û ciwanan helkefta 64emîn salvegera damezrandina PDKSê bi ahengeke bi ahengeke navendî li bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê demjimêr şeşê êvarê li baregeha xwe a navendî li paş Benga Ewde vejand. Tê de Nişet Zaza endamê Polîtbîroya PDKSê gotarek pêşkêş kir, her wiha behsa kar û xebata partî ji damezrandinê ve ta niha û qurbaniyên ku di ber xizmeta doza kurdî de daye kir. Her wiha Hejar Elî gotar an gotara ENKSê û Ebdulsamed Xelef Biro sekreterê Partiya Gel a Kurdistanî Sûriye ya ku nû hatiye ragihandin pêşkêş kir û Koma Narîn a Huner û Folklora Kurdî jî beşdarî di vê ahengê de kir û strana Partî ne em pêşkêş kir. Di 14 Hizêranê sala 1957 yekemîn partî hat damezrandin. Partîke siyasî bo pêkanîna mafê miletê Kurd, bo doz û xebata wî rewa, bo kar, bo xebatê, bo pêkanîna mafê wî bi bîr û baweriya miletê Kurd li ser xaka xwe. Ji ber ew kar û xebata ha ji dibistana herî mezin li ser rêbaza pîroz rêbaza Barzaniyê nemir bû. Bo wê jî me bîr û bawerî bi wê rêbazê heye. Me bîr û bawerî bi wê kar û xebatê heye. Me bîr û bawerî bi we kesetiyên ku îro roj ev partiya re damezrandin heye. Em soz didin jî ser wê kar û xebata em berdewam bibin heta em mafê miletê Kurd û mafê hemî pêkhatiyê Sûrî di hundirê Sûriye weke bi giştî de bibînin. Bi navê Encûmena Niştimanî Kurdî Sûrî em pîrozbahiyê didine we teva. Pîrozbahî bi avakirina berî 64 sala partiyek ku di ber mafê miletê Kurd de kar û xebatê ji can û dil dike ji roja pêşî de û heta îro roj li ser berdewam e. Û îro jî berhemê wê xebatê anha em dibînin di diyaloga Kurdî de. Û ew diyaloga Kurdî îro çi di nav navdewletî de ku îro Encûmena Niştimanî Kurdî wek edrêsekî netewî dike û çi di diyaloga Kurdî Kurdî jî dike, awa ku em dibînin xwediyê proja netewî Kurdî her û her me xwe xwediyê.